Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê îtîrafê bi avakirina Komîteya Amadekar ya Kongreya Niştimanî ya Sûrî nake. Di derbarê wê komîteyê de daxuyaniyek belav kir û got, ew komîte nûnertiya pêkhateyên Sûrî nake. Rêveberiya Xweser daxuyaniyê de çi dibêje? Dibêje armanca gelê Sûriyê ji pêşeroja yan jî şoreşa ku hatiye kirin avakirina welatekî demokratîk bû. Awayê avakirina wê komîteyê şaş e, ne li gor rewşa Sûrî ye. Pêwîstiya xelkê Sûriyê bi nûnertiyeke giştî heye bêyî ku tu alî bên piştguhkirin. Ew komîte Bi tu awayî nûnertiya gelê Sûriyê nake, rêveberî dibêje, Pêwîst e hemû aliyên siyasî, sivîl jî, jin beşdarî proseya ji nû ve avakirina Sûriyê bibin. Rêveberiya Xweser daxwaza avakirina Sûriyeke yekgirtî û bihêz dike. Cîgirê Hevserokê MSD'ê Meclisa Sûriya Demokratîk Elî Rehmûn ji Rûdawê re got, Pirraniya endamên Komîteya Amadekar a Kongreya Niştimanî ya Sûrî ji yek alî ne. Tek alî ye. Ev bi xwe jî dibêje pirsgirêkeke mezin e. Binêrin meselen Kurd 15% ji nifûsa Sûriyê ne, ne hindik e bêguman, lê endamekî Kurd, nûnerekî Kurd di wê komîtê de tune ez vê ji we re pêşmiyanî. Kurd tune ne tê de. Elî Rehmûn çi dibêje? Dibêje ew komîte nûnertiya gelê Sûriyê nake, ev yek. Heta niha tu kesî pêwendî bi wan re danenê, dananiye, yanî tu pêwendiyên komîteyê û Meclisa Sûriya Demokratîk çênebûne ji bo ku beşdarî kongreyê bibin. Yanî li wê derê komîteyek ji heft kesan hatiye amadekirin, du jin tê de ne, kurd tê de tune ne, pêkhateyên din tê de tune ne. Ew komîte bi xwe gelekî girîng e. Çima? Ji ber ku ew komîte wê amadekirina Kongreya Niştimanî ya Sûriyê bike. Yanî edî wê çarenivîsa Sûrî, qedera Sûrî ji wê kongreyê derkeve lê Kurd di kongreyê de tune ne. Peyamnêrê Rûdawê li Şamê Dilxwaz Mihemed hevpeyvînek li gel Elî Rehmûn kiriye lê temaşe bikin. Belê her li ser Kongreya Niştîmanî ya Sûriyeyê ku komîteyeke amadekar ji bo wê kongreyê hatiye destnîşankirin, kongrekê xwe yê rojnamevanî jî encam dan û tê de behs kirin ku Hêza Sûriya Demokratîk nayê vexwendin ji bo vê kongreyê, ji ber ku heta weko niha wan çekê xwe radest nekiriye û nûneretiya hemû Kurdan nakin li wan navçeyên ku di bin desthilata wan de ye. Li vê derê ez dixwazim helwêstê MSD'ê werbigirim ku nivîsingeheke wan li Şamê heye. Ez dixwazim wan werbigirim ew li ser vê yekê çi dibêjin. Li vê derê jî Elî Rehmûn weko Cêgirê Serokê MSD'ê mêvanê min e. Staz Elî merheba. Mamosta Elî silav kir tu ji min re biaxive li ser wê komîteya amadekar a diyaloga niştimanî. Tê gotin ku HSD nayê vexwendin ji bo vê diyalogê. Silav bo we. Bi rastî em surprise bûn bi pêkanîna vê komîteya amadekar ji bo kongreya niştimanî. Bi taybetî ku piraniya ew ê ku hene ji rengekî ne, ji aliyekî ne û ji aliyekî bi xwe ne. Ev bi xwe jî kêşeyeke rasteqîne ye di derbarê tiştê ku tê belavkirin ku hemerengî heye, pirrengî heye û hevbeşiya kesên din jî hene. Ev yekem pirsa. Kêşeyê ye ku cihê kêşeyê ye ku heye. Îro dema ku hin hêzên siyasî yên gelek têne dûrxistin, dûrxistina wan tê kirin, HSD û dema ku dibêjin HSD ji ber ku hêzeke leşkerî ye nehatiye vexwendin û em di çarçoveya diyalogeke siyasî civakî de ne. Êdî kesê ku Watedar û xwediyê wê diyalogê ye aliyê siyasî be yê civakî be, çi nûnerên hêzên siyasî be yan civakî be û kesê ku mebeste vê yekê Encûmena Sûriyê ya Demokratîk, MSD, û bêhtir ji 35 partiyên siyasî ji wan Ereb, Kurd, Siryan û Aşûrî hene û bêhtir ji 100 kesên serbixwe, kesayetiyên serbixwe jî tê de ne ji hemû cografyaya Sûriyê. Dema ku Encûmena Sûriyê ya Demokratîk tê dûrxistin ji vê. kongreyê yan ji vê diyalogê eger ne di nav komîteya amadekar de bin jî bi vî awayî ku tê kirin bi vê hejmara gelek ji nûnertiya hêzan ev kêşeyeke gelekî mezin e bi rasteqîne ye. Êdî ev dûrxistineke ji hêzên siyasî ji vê komîteyê bi xwe jî. Ev komîte derbirîna aliyên Sûrî nake û rastiya hemarengî û pirrengiya Sûrî ya neteweyî be yan siyasî yan civakî be. Mamosta Elî komîteyê dest bi erkê xwe karê xwe kiriye û pêwendî li gel we wekû mesedê hatiye kirin ji bo ku hûn amade bibin li vê kongreyê. Heta niha pêwendî li gel me nehatiye kirin û û û tiştek nîne jî ku li ser karê vê komîteyê tenê em di ragihandinê û medyayê de dibihîsin ku kar dike. Ez guman dikim ku wan ti Kaxezek li derbarê ajandeya diyalogê yan kar ji ti hêzeke siyasî û aliyeke siyasî re ne ne şandine wê bi kê re diyalogê bikin dema ku heta niha hê tiştên veşartî hene tê de em hêvî dikin ku gavên praktîkî û rasteqîne bi li gel kesên din bên avêtin û diyalog li gel kesên din diyalog çi ye diyalog ne ji bo kesek bi xwe re diyalogê bike ji bo ku bi aliyê din re bike bi kesê din re bike wê çi wê çi sûd jê hebe dema ku diyalog li gel aliyekî bû yek nerînê û yek helwestê be pêwîst e ku bi aliyên din re pê kirin ka wê çawa bawerî bi hevbawerî û garantî wê hebe diyalog ta kerê ye ji bo ku bawerî di navbera aliyan de aliyên Sûrî de bi hemûyî bê kirin. Berdevkê berdevkê vê sereke yê kongreyê ragihand ku vexwendin wê ji kesayetiyan re be ne ji alî grûp û blokên siyasî re be gelo xelekên danûstandin û pêwendiyan di navbera we de hene. Yekem tişt ne vexwendin bi ji bo takekesan jî û ne ji bo kesekî ji kesayetiyên mesedê jî ne jî min bihîstiye ku wan ti vexwendin ji kesayetiyên din re jî şandine lê ez dibînim ev mekanîzma wê bê redkirin û neyê pejirandin bi taybetî ku mekanîzmaya danûstandinê li gel vê yekê Ne bi awayekî durist e. Gelo diyalog wê bigihîne kongreyeke niştimanî ya giştî? Pêwîst e ku em cudabûnê têginê. Diyalogeke niştimanî di navbera xelkên Sûriyê, hemû pêkhateyên siyasî, civakî, neteweyî, ji bo ku em bigihîjin nerînên hevbeş, ji bo ku hemû bigihîjin kongreyeke giştî niştimanî, çi ji wê kongreyê vêdî. Êdî hikûmeteke veguhêz bê derxistin û tiştekî ku sazan û lihevkirin li ser bê kirin. Mesedê dixwaze mîkanîzmaya vê kongreyê yan vexwendinê çawa be? Mesedê çi dixwaze? Ez guman dikim ku Mesed û hemû hêzên siyasî yên Sûrî dixwazin ku bi rastî gelek hevdîtinên danûstandin û şêwirdariyê di navbera hemû aliyê Sûrî de hebe ji bo yên bizanibin her yek çi dixwaze. Êdî diyalog ew e. Ew desthilatdar e ku em bigihêzin bigihêjin xalên hevbeş ji bo ku piştre em bigihêjin Kongreya Niştimanî ya Sûrî ku sazan û lihevkirin di navbera aliyan de bê kirin û nerînan de bê kirin ji bo ku Sûrî li ser wê bigihêjin lihevkirinekê Mesedê dixwaze ku komîteya amadekar hemereng be hemû aliyên Sûrî û rengên Sûrî li xwe bigire çi ji aliyê Li ser asta siyasî be, neteweyî be, ji aliyekî din ve girîng e, gelekî girîng e, gelekî bi sûd e ku diyalog di navbera Sûriyan de bê kirin ji bo ku bigihêjin tiştekî berî ku berî ku herin wê kongreya niştimanî ya ku tê hêvîkirin ku çêbibe her Berdewam em dibihîsin ku axaftin û gotin heye lê di praktîkê de em tiştekî nabînin ku bi rastî me bigihîne cihekî ku cihê misogeriyê be û em bigihêjin ewlehiyekê û dilrastbûnekê. Tê gotin ku komîteya amadekar bi xwe jî we hûn bi xwe jê ne razî bûn. Helbet weke komîteya amadekar weke min got ji Ji heft kesan şeş ji yek rengî ne, şeş ji wan ji yek rengî ne, ji aliyekî ne. Tene take kesek heye, kesayetiyek heye bi aliyê siyasî jî ew jî weke wan e. Bi vê yekê ka wê çawa derbirîna hemû Sûriyan bikin ev hemû evên ku nûnertiye û rengvedan. Destwerdana aliyekî û çavkaniyekê tenê ne êdî wê em ji aliyê me ve ne ji aliyê me tenê ve lê ji aliyê hemû Sûriyan ve razîbûn li ser wan nebe piraniya xelkê daxuyanî yan helwest ragihandin derbarê vê yekê. Ez ne bi awayê ku protestokirinê lê bi awayê ku cihê seyrbûnê bo li cem xelkê. Gelekî spas. Wesa Elî Rehman amaje bo yekê kir ku ev komîte hatiye avakirin ji rengekî tenê ye û heta niha ew nehatine vexwandin ji bo ne ew ne wekû kesayetî ew nehatine vexwandin ji bo beşdarîkirin di Kongreya Niştimanî ya Sûriyeyê de.